Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 5 Cotmehê 2025 Yekşem li Brukselê saet 13 li Amedê 14. Guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Yildirim, Ji bo pêvajo berêve biçe divê komîsyon bi Birêz Abdullah Öcalan guhdarî bike. Siyasetmedar Ahmet Yildirim derbarê pêvajoya çareseriyê de ji ajansa ANF'ê re axivî û got, Lêgerînên aştiyê yên Rêber Apo nû nînin, 32, 33 sal in ku banga aştî û çareseriyê dike. Piştî hilweşîna Real Sosyalîzmê di hevdeyê Adara 93 yan de li Bar Eliyasê bi qasidên Serokkomar Turgut Özal re hevdîtin kir. Ew hevdîtin weke prototîpa Deklerasyona 27 Sibatê bû. Rêber Apo wê demê jî got avaniya tekoşîna çekdarî guheriye û divê ev yek bi aştiyê bi encam bibe. Rêber Apo li gorî mercên guherîn yên cîhanê xwe rêxistin û tekoşîna xwe guhert. Lê desthilatdariya Tirkiyê di nijadperestiyê de asê ma. Nikarin li gorî guhertinên cîhanê û pêdiviyên serdemê hereket bikin. Ev jî bûye bingeha neçareseriya pirsgirêkan. Yildirim karê komîsyona li meclîsê jî nirxand û bal kişand ser van kalan. Komîsyon niha tenê bi nêzîkatiya nîşandana niyetê tev digere. Divê li Birêz Abdullah Öcalan vexwînin Enqerê yan jî şande şandeya komîsyonê biçe Îmraliyê û guhdarî wî bike. Divê guhertinên qanûnî demildest bikevin pratîkê. Eger ev nebin, Tirkiye wê firsendeke dîrokî ji dest bide. Ji bo komkujiya dehê Cotmehê bîranîn. Pêkhateyên demokrasiyê yên li navçeya Enqere Ayranciyê ji bo dehemîn salvegera komkujiya dehê Cotmehê ya Gara Enqerê li Parka Îkîzler ya navçeya Çankayayê merasîma bîranînê pêk anîn. Gaziyên komkujiyê, Komeleya Aştî ya Dehê Cotmehê, rêvebirên dem Partî ya Enqereyê, TJA, endam û nûnerên saziyên civakî û gel tevlî merasîmê bûn. Piştî rêzgirtinê parêzerê dozê Îlke Işik axivî û got, Kujerên komkujiyê eşkere ne. Ev komkujî DAIŞ'ê kir lê piştgiriya wê hin hêzên veşartî kirin. Dadgeha Enqerê jî sûcdarên komkujiyê teva berdan. Tekoşîna me ya edaletê dewam dike. Piştre Berdevka Komeleya Aştiyê ya Dehê Cotmehê Mahtap Sakincî axivî û got, Gel xwedî li şehîdan derdikeve. Mixabin dewletê doza komkujiyê dirêj kir û di encamê de hemû sûcdar hatin berdan. Lê doz mezin e û sûcekî mirovayê ye. Em ê heta dawiyê ji bo edaletê tekoşînê bikin. Ji Komeleya Aştiyê ya Dehê Cotmehê û gaziyên komkujiyê Can Ateş jî axivî û got, Divê her kes li vê dozê xwedî derkeve. Ev doza azadî, aramî û aştiya civakan e. Divê em kesên ku komkujiyê li gel ferz dikin berteref bikin. Îhsan Seyran ku di komkujiyê de xwarziyê xwe winda kir jî axivî û got, Ev welat bûye welatê komkujiyan. Di nava deh salan de gelek komkujî çêbûn û divê em weke gelên li Tirkiyê sîstema komkujiyan biguherînin. Parlamentera dem Partî ya Amedê Sevîlay Çelenk jî axivî û got, Em nayên parastin, gel nayê parastin. Polîsên li vir in jî ne ji bo me biparêzin li vir in. Me di her komkujiyê de dît ku sîstemek faşîzan heye. Divê em vê sîstema kujer biguherînin. Piştî axaftinan ji bo qurbaniyên bîranînê dara aştiyê hat çandin û stran hatin gotin. Bernameya bîranînê bi belavkirina loqme bi dawî bû. Jinên ku ji bo azadiya Rêber Apo dimeşin li Edeneyê bi girseyî hatin pêşwazîkirin. Jinên ku bi pêşengiya TJAD bi dirûşmeya Bêhêvî ber bi azadiyê ve dimeşin ji Amedê dest bi meşê kiribûn di roja çaremîn de gihîştin Edeneyê. Bi sedan kesan bi gul û meşaleyan jin pêşwazî kirin. Gel li ser ban û balkonan jî bi çepik û dirûşmeyan piştgirî dan meşvanan. Girse li çaryana Karasu ya li taxa Dagluoglu kom bû û bi stranên Kurdî govend hat gerandin. Piştre Hevşaredara Mêrdînê Devrîm Demîr axivî û got, Em jin ji bo azadiya Rêber Apo û hemû girtiyên siyasî daxwaz dikin ku hemû astengî bên rakirin. Divê deriyê zîndanan werin vekirin, astengiyên li pêşiya perwerdeya zimanê dayikê ji holê bê rakirin. Ji bo pêvajoya aştiyê serketî bimeşe, encamek erênî derbikeve, divê Birêz Abdullah Öcalan demildest were berdan. Demîr bi bîr xist ku îro salvegera şehîdkirina Nagihan Akarsel e û got, Em ê tekoşîna şehîdên jin mezin bikin. Piştre Parlamentera dem Partiyê Adalet Kaya axifî û diyar kir ku meşa jinê ne tenê meşek e, lêgerîna rastî û azadiyê ye. Em jin bi vê armancê, bi vê hesretê dimeşin. Aştiyeke mayînde, pêşketina tekoşîna demokratîk bi dabînkirina şertên azadiya fîzîkî ya Birêz Abdullah Ocalan pêkan e. Meşa me ji bo mafê hêviyê ye. Li girtîgehên Tirkiyê mafê hêviyê yê bi hezaran girtiyên siyasî tê binpêkirin. Mafê hêviyê mafê herî bingehîn yê jiyanê û mirovayê ye. Ji ber vê yekê meşa me ji bo rûmeta mirovayê ye. Nagihan Akarsel li ciyê lê hat şehîdkirin hat bîranîn. Sê sal di ser şehîdkirina endama Navenda Lêkolînê ya Jineolojiyê Nagihan Akarsel re derbas bûn. Ji bo bîranîna Nagihan Akarsel li li taxa Bextiyar ya Silêmaniyê li cihê şehîdkirina wê merasîma bîranînê hat pêkanîn. Piştî rêzgirtinê gul li cihê şehîdkirina Akarsel hatin danîn û mûm hatin pêxistin. Piştre Sarya Razayî li ser navê girse daxuyanî xwend û got, Heval û hevrêya me Nagihan Akarsel pênûsa xwe ji bo welat û civaka Kurd bi kar anî. Lê ji aliyê mîta Tirk ve hat şehîdkirin. Em û em û xewna akademîsyen Nagihan Akarsel bi tekoşîna xwe tacîdar bikin. Piştî daxuyaniyê merasîm bi dirûşmeyan bi dawî bû. Cîwanên Mexmûrê têkildarî manifestoya nû komxebat li dar xistin. Li Wargeha Penaberan a Şehîd Rustem Cûdî Mexmûrê bi pêşengiya Tevgera Cîwanên Mexmûr û Tevgera Jinên Cîwan Mexmûrê têkildarî manifestoya Aştî û Civaka Demokratîk li Mala Gel civîn li dar xistin. Piştî rêzgirtinê endama Tevgera Jinên Ciwan ên Mexmûrê Pinar Bayar axifî û got, Têgeha herî zêde Rêbertî qala wê dike têgeha komîn û dewletê ye. Rêbertî dibêje dîrok ne şerê çînan e, şerê dewlet û komînan e. Me jî xwest di vê çarçoveyê de komxebatekê li dar bixin. Piştî axaftina Pinar Bayrakçî perspektîfên Rêber Apo yên têkildarî komîn û dewletê hatin guhdarîkirin. Piştre nirxandin hatin kirin, derbarê kar û xebatên komînê de sînevîzyonek hat temaşekirin. Herî dawî encamnameyek hat amadekirin û endama Tevgera Jinên Cîwan ên Mexmûrê Axîn Gökalp Pencem encamname xwend. Encamname dibêje, Em weke cîwan li pêvajoya dîrokî ya ku bi pêşengiya Rêber Apo hatiye destpêkirin xwedî derdikevin. Em ê bi tekoşîna xwe dirûşmeya dîrok ne şerê çînan e, şerê dewlet û komînan e bi ser bixin. Em wekî cîwan xwe hîn baştir bi rêxistin bikin, bi rol û mîsyona xwe ya di avakirina fergala civaka demokratîk de bilîzin. Em ê li ser esasê gortina gotina Rêbertî ku got, Yê ku tevlî komînê nebe ne rêhevalê min e hereket bikin û bibin hevalê Rêbertî. Di heman demê de em ji bo azadiya Rêber Apo bi hemû hêza xwe tekoşînê bikin. Komxebat bi dirûşmeyan bi dawî bû. Qesedê nasnameya sê şervanên xwe eşkere kir. Qesedê nasnameya sê şervanên xwe eşkere kir ku soza domandina rêya tekoşîna heta pêkanîna armancên şehîdan dubare kir. Navenda Ragihandinê ya Hêzên Sûriyeya Demokratîk Qesedê bi daxuyaniyekê şehadeta sê şervanên xwe ku dema erkê xwe yê şoreşgerî pêk dianîn şehîd bûn ragihand. Di daxuyaniyê de wiha hat gotin, Em sersaxiyê ji xwe, malbatên hevalên xwe yên şehîd û ji hemû malbatên şehîdan re dixwazin. Di heman demê de em pabendbûna xwe bi îradeya wan a berdewamkirin û pêşvebirina tekoşînê re teqez dikin. Em soz didin ku em ê tekoşîna xwe ranewestînin, nesekinîn heta ku em xewn û armancên wan bi ser bixin. Agahiyên li ser nasnameyên şehîdan wiha ye. Mihemed Bertan bi nasnav Andok Êriş Viyan, navê dayikê Horiya, navê bav Îsmaîl, cîh û dîroka şehadetê Bendava Tişrînê 25 ê Çileya 2025 an. Ömer Göktax bi nasnav Ararat Serhed, navê dayikê Merûfa, navê bav Muhammed Salih. Cîh û dîroka şehadetê Kobanê, bajarokê Şêxler El Şiyûx, qezayek leşkerî. 25 ê Sibata 2025 an. Suphî Bûmîn Suphî Bûmûn. Bi nasnav Eriş Umut, navê dayikê Fatme, navê bav Salih El Dîn. Cih û dîroka şehadetê Bendava Tişrînê qezayeke leşkerî yekê Cotmeha 2025 an. Platforma Şiyar Be ya Şirnexê hat avakirin. Platforma Şiyar Be ku li hemberî tiryak û hişbirê tekoşîn dide li Şirnexê hat avakirin. Gelek siyasetmedar û parlamenter di avakirina platformê de amade bûn. Piştre li ser navê platformê daxuyaniyek hat dayîn. Daxuyanî ji aliyê Hevserokê dem Partî ya navçeya navendî ya Şirnexê Esma Erener ve hat xwendin. Erener wiha axivî, Li bajarên Kurdistanê bikaranîna tiryakê daketiye temenê nehan. Hişbir û fûş, amûrên bikêrhatinê ku civakê ji hundir ve dirizîne û pergala kapîtalîst û serdest xwe bi van amûran xurt û mezin dike. Bi van amûran bandorê li hemû beşên civakê dike û yekitiya civakî perçe dike. Sîstema kapîtalîst tiryakê weke çek bikar tîne. Ji bo civakê ji nirxên exlaqî qut bike û bike civakeke bê vîn, cîwanan dike hedef û vê tiryakê belav dike. Ji ber ku temenê bikaranîna tiryakê li Kurdistanê daketiye neh saliyê û ev yek bi awayekî eşkere nîşan dide ku ev pirsgirêk ne tenê pirsgirêkek tekakesî ye, di heman demê de pirsgirêka pergalê ye jî. Fuhûş jî wek tiryakê yek ji sûcên herî mezin ên li dijî rûmeta mirov û civakê ye. Dema ku pergala kapîtalîst laşê mirovan vedigerîne maşe, vê hişmendiyê jî weke rewşeke xwezayî nîşan dide. Tekoşîna li dijî fuhûşê ne tenê bi tedbîrên cezakirinê di heman demê de bi veguherindineke ber bi koka xwe ve pêkan dibe. Çareserkirina van pirsgirêkan jî hişmendiya takekesî wêdetir bi rêxistinkirina civakî pêkan e. Em ê xwe rêxistinî bikin, xwe hişmendî bikin, xwe azad bikin. Piştî daxuyaniyê kesên tevlî çalakiyê bûn li nava bajêr belavokên li hemberî tiriyekê hatibûn amadekirin belav kirin. Çakir, Naskirina mafê gelê Kurd mafekî mirovî û îslamî ye. Serokê Giştî yê Civaka Îslamî ya Kurdistanê Cîk Şevket Çakir pêvajoya aştî û civaka demokratîk nirxand û got, Pêvajo gaveke dîrokî ye. Pêkanîna aştiyê ne tenê armanceke siyasî ye, di heman demê de daxwaza Xwedê ye. Gelê Kurd, Rêber Abdullah Ocalan bi salan e daxwaza aştiyê dikin, lê dewleta Tirkiyê her dem serî li çekê daye. Şevket Çakir got ku di ayeta Bakara de Xwedê ferman dide û dibêje bi hev re ber bi aştiyê ve biçin. Cenabê Pêxember jî di nava şert û mercên zehmet de aştî hilbijartiye. Îro em jî dema ku mafê gelê Kurd diparêzin divê bi heman biryardariyê bimeşin. Çakir got, Rêber Apo di tekoşîna xwe ya 52 salan de timî aştî kire armanc û gelek caran çek dan rawestandin û daxwaza aştiyê kir. Her dem peyma Peymana Medîne wek mînak derxist pêş. Çakir diyar kir ku aliyê Tirkiyê bi gotina em xwişk û bira ne hewl dide xwe ji berpirsyariyê dûr bike û got, Aştî yek alî çênabe, divê daxwazên gelê Kurd bên misogerkirin. Ev pêvajo firsendek e ku êşên Kurdan, yên Tirkan, yên hemû gelên li Tirkiyê bi dawî bike, mafê civakan teva misoger bike. Kurd alîgirên aştiyê ne û ji bo ev pêvajo bi ser bikeve, divê her kes bi taybetî dewlet û desthilatdariya Tirkiyê bi hemû hêza xwe kar bike. Ji bo gerîlayê HPG Armanc Mêrdîn konê sersaxiyê hat danîn. Di êrişên dewleta Tirk yên li ser herêmên parastina yên medyayê de gerîlayê HPG Armanc Mêrdîn ango Erkan Buluş gihîştibû şehadetê. Ji bo wî li gundê Qeraşîka Jor a Mêrdînê şînek ji bo du rojan hat danîn. Di şînê de beşdariyeke girseyî çêbû. Girseyê wêneyên şehîd Armanc Mêrdîn hilda û ber bi qada şînê ve meşiya. Di meşê de dirûşmeyên şehîd namirin hatin berzkirin û tililî hatin avêtin. Di şînê de soza domandina tekoşînan şehîdan hat dayîn, şînê dê du rojan bidome û serdan jî bên qebûlkirin. Li Pîranê şewat derket. Li bejahiya gundê Xeçek bi Bazbend û Akrak ên navçeya Pîrana Amedê şewat derket. Sedema şewatê nayê zanîn lê mudaxileyên ji hewayî û bejayî ve ji bo tefandinê têr nakin. Welatî bi derfetên xwe hewl didin şewatê bitefînin. Qubad Talabanî, Ji bo pêkanîna desthilatdariyê nêrînek hevpar çêbûye. Cîgirê Serokê Demborî yê Desthilatdarê Herêma Kurdistanê Qubad Talabanî ji rojnameyan re axivî û got, Ji bo avakirina desthilatdariyê nêrînên cuda hebûn. Lê ji bo avakirina desthilatdariya nû bi PDK'ê re em gihîştine nêrînek hevpar. Em ji bo bizanin em ji bo bizanin ew ê bi çi şêwazê desthilatdariyê ava bikin guftûgoyan dikin. Em nêzî encamê ne û em baweriya xwe bi diyalog û danûstandinan tînin. Swêdiyayiyan daxwaza vegere ewle û berdana dîlgirtiyan kirin. Şêniyên bajarê Şehba yê bajarê Swêdiyayê xwepêşandan li dar xistin. Xwepêşandaran nerazîbûn nîşanî ambargoya li ser herêmê dan. Her wiha daxwaza mafê diyarkirina çarenûsa vegera ewle ya li gundên xwe yên di bin kontrola hikûmeta demkî de kirin. Xwepêşandaran banga serbestberdana dilgirtiyan kirin û sûcên li dijî wan hatine kirin şermezar kirin. Xwepêşandaran ji Komîteya Navendî Navneteweyî ya ya lêkolînê xwest binpêkirin û sûcên li Swêdiyayê hatine kirin eşkere bikin, hesab ji berpirsên wan bipirsin. Li Şamê bir ser dawetekê de hat girtin, heft kes birîndar bûn. Ajansa ANF'ê ragihand ku çekdarên desthilatdariya demkî ya Şamê li bajarokê Dêr Mekrîn yê herêma Wadî Berada ji bo ku kesekî binçav bikin bi ser şahiya dawetê de girtin. Di encama serdegirtina çekdarên girêdayî desthilatdariya Şamê de şer derket ji her du aliyan heft kes birîndar bûn. Ajansê destnîşan kir ku desthilatdariya demkî ya Şamê hejmarek zêde hêzên çekdar şandine bajarokê Dêr Mekrîn. Ji ber vê jî metirsiya li bajarok û gundên wê zêde bûye. Trump, Îsraîlê xeta vekişînê ya li Xezayê qebûl kir. Serokê Amerîkayê Donald Trump li ser platforma medya dîjîtal Social Truth daxuyaniyek da û got, Piştî danûstandinan Îsraîlê xeta vekişînê ya destpêkê ya ku me nîşanî Hamasê da qebûl kir. Trump nexşeyek li peyama xwe bi cî kir ku tê de xeteke zer ya bi 1.5 û 3.5 kîlometreyî dûrî xaka Fîlîstînê ya li nava Şerîda Xezayê weşandiye. Trump dibêje piştî ku Hamasê ev xet erê kir, wê agirbest demildest bikeve pratîkê û veguhertina dîlgirtî û girtiyan dest pê bike. Ji bo qonaxa di rêzê de ya vekişînê jî em ê mercên pêwîst biafirînin. Qesra Spî jî diyar kir ku nûnerê Rojhilata Navîn yê Trump Steve Witkoff û zavayê wî Jarden Kushner ji bo şert û mercên berdana dîlgirtiyan binirxînin wê biçin Misirê. Li gorî nûçeya rojnameya Al Qehara, Hamas û Îsraîlê wê roja Yekşem û Duşemê li Qahîrê bi rengekî ne yekser hevdîtinan bikin. Serokwezîrê Îsraîlê Binyamîn Netanyahu jî qebûl kir ku ji bo hevdîtina têkildarî berdana dîlgirtiyan şandeya danûstandinan biçe Misirê, lê dema hevdîtinê diyar nekir. Gudarên hêja me hatin dawiya nûçeyên xwe dem baş.